Her tovek darek e. Bi vê dirûşmeyê kampanyaya komkirina tovên hemû cureyên şînkahiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate destpêkirin. Komeleya Keziyên Kesk ya Jîngehê ku di nava herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê de di warê başkirina asta jîngehê de kar dike, ragihand ku ew bi armanca zêdekirina rêjeya keskbûnê li deverê ji îro de dest bi komkirina tovan dikin û wê li hemû bajar û navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî darên cûr be cûr biçînin. Berdevkê kampanyaya Her Tovek Dareke bi rêya Kanal 8 banga beşdarbûna tevahiya pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir da ku beşdarî kampanyaya komkirina tovan bibin. Bi rastî em banga her kesekî, her welatê, her pêkhatekî welatê xwe dikin ku beşdarî vê hemleyê bibe yanî ne tenê em bêjin Ku wek kesên em bêjin xwebexş yanî di keziyên kes de yan kesên hane din ne a bi rastî her kesekî ku bixwaze bi vê alîkarî ne ji bo me bike û ne ji bo kesî bike lê ji bo xwe bike berî gişkan ji mala xwe de dest pê bike di nêv hewşa xwe de çi darî fêkî hebin çi darê daristanan hebin. Li gorî standarê cîhanî Rojavayê Kurdistanê di rêzên herî dawiyê yên başbûn û parastina jîngehê de ye û li gorî hin lêkolînan jî heger xirabûna jîngehê di vê astê de dewam bike, metirsiya çolbûnê li deverê her ku diçe zêdetir dibe. Ji lewra jî endizyarekî çandiniyê û xwebexşekî di kampanyayê de destpêkirina kampanyayê erênî dinirxîne. Xwebexş ez kar dikim di keziyên kesk de. Bi rastî ev hemleyê ku vê dawiyê ku me dest pê kirî bi navê Yek Tov Yek Dar gelekî girîng e ji bo herêmê. Ji ber ku bi taybet herêmê me yek ji herêmên bingehîn ku rewşa ekolojî tê de xerab dibe. Ji ber vê yekê em jî wek Fakulteya Çandiniyê em piştgirtiya vê hemleyê dikin. Komeleya Keziyên Kesk ya Jîngehî komeleyeke xwecihî ye û ji aliyê hejmarek ciwanên Rojavayê Kurdistanê ve bi awayekî xwebexş tê birêvebirine. Her wisa jî hemû kesên ku di vê komeleyê de kar dikin bi derfetên xwe yên şexsî kar dikin. Di heman demê de beşdarbûyên kampanyaya Her Tovek Dareke jî bê beramber beşdar bûne. Stêra Nebî, Kanal 8, Qamişlo.